Ez Mehmûdê Husênê Hecî Dewrêş im ji gundê Zêdiya Zirganê. Çêbûna min 1944 de yê. Li ser xwesteka biraziyê min Elî Kolo ez ê hinkî biaxivim ser ser dîroka Azîza. Dîroka Azîza di du canib. Canibekî ê Kîlkanî heye û canibê ewil ê Botanî ye. Cizîra Botanî. Em ê ser hinkî ê Cizîra Botan bibin. Em Azîza em ji esil em ji Cizîra Bota daketinê. Di kîja tarîxê de em nizanin. Bes em zanin em Cizîra Botanê. Cizîra Bota 1200 de Azîza Seltena Azîza Îmareta Azîza ketiye yani Cizîr ketî bin destê Seytera Azîza. Berî yani piştî mîladê bi 1200 salî. 1200 salî. Di wextê de îcarê Azîza gelekî xurt bûne. Eyamê Bedirxan de. Eyamê Bedirxan tu wextê Bedirxan îcarê dest pê kir îmareta wî îmareta Bedirxanî dest pê kiriye heftanî. Bedirxan Mîr Bedirxan gelek tişt diçêkirin û gelkî cezîr fire kir. Cezîra Bota wek bi erebî dibên Cezîret Benî Emer ji xwe re anha dibêjin. Li wê heya pere çêkirin, muwezzif hebûn, rewatib hebûn, tiştine ava kirin, birca belek çêbû, birca belek çêkirin û medresa sor û li wir ciyê Memozînê, li wir ciyê Ehmedê Xaniyê, ciyê Melayê Cizeyriyê, medresa sor ji ji wan ji zariyê xwe re, ji miletê Azîza re û ê dorê re danîn Mamosta tanîn ji derê dûr vê ji kî dirbaya bibîstana yekî jê hatî heyî wê banya yek jê Hecî Ebdulqadirê Axayê Koyî ji Koysinceq heya anîn wir medrese li wir vekir û dirûst didan. Li wir Tirkî dî îmaret xurt bû û Azîza li wir xurt bû û dewrek wan xurt çêbû û heya ê dorê eşîrê dorê jî kêleka wan girtin rabû Osmaniya nehat qîma wan û quwatê xwe cêşa xwe kişand li ser wan şerekî xurt bi wan kirin li wir yani heya Omeriya hetanî Hekariya hetanî ew alî Silopya û şerine xwan wan derane tev di yanî Azîza û ê di bin seytera ê mîr di tev di destê mîr girtin jî welakin hikûmeta Osmanî xurt bû bes a gelkî pişta wî şikenan Yezdan Şêr ew ya Tirk gihaştinê ew ew de birandin got em ê te têxin dewsa Mîr Bedirxan. Piştî îja Mîr Bedirxan gelkî şer kir û eskerî pir jî çêbûn îja piştî ew hilweşandin Tirka zora wan bir rabû Yezdan Şêr dewsa wî girt. Yezdan Şêr ewilî baş cêşa wî xurt bû û gelkî xurt bû û dîsê miletê dora wî pir bûn welakin qida ciyê Tirka fire bû li wî jî qulipî. Yezdan Şêr xwest yanî ber bi Rûsiya here û ber duwela here û dijminaya Tirka bikin pê re welakin nef'e nekir. Muhim ew jî çû. Ê Yezdan Yezdan Şêr ji çûna Bedirxan ji 1900 û wek me got 47 dê di Bedirxan çû ew jî ma li dûyê şixulê heft sala wî jî wî jî hukm kir û dîsê herifî Cezîra Bota îmara Cezîra Bota û bela bûn Bedirxanî berê jî bela bûn wexta ewliya cara ew pê şikestin berî Yezdan îstîlam bike çûn ber bi Stenbolê dê çûn ber bi Stenbolê dê ji wana digotin mala çinar yanî çiqas tu jêke şecir tu dilf erebî dibê tu çiqas jêke heqas xurttir dibe ê dinê Çûn. Emîn Alî Bedirxan bavê Celadet ew çûn Misrê. Ew çûn Misrê li wir ji wan digotin mala walî. Leno Emîn Alî Bedirxan û mala Bedirxaniya bi şeklekî am piştî xwendevan bûn. Ew bû waliyê Wilayetekê, muhafezekê yanî li wir. Piştrê ji wir jî hinek ji wan wek Celadet wan û wan daketin Zadî Emîn Alî Bedirxan daketin Sûrî jî. Ê daketin Sûrî û teb'an çûn Urdun jî yanî bela bûn gelkî. Heya çûn Aziya çûn heya Batnosê derketin Zozana. Û şecera wan va cem heye şandin em ji bo mervantiya me. Yani şecera xwe ji ber anîn. Xortin cem me hebûn Hemed Eliyê Mamed û Xetîbê Mamed ewana çûn şecera xwe ji wir anîn gel û em azîzî ne. Ê li wir li vir piştî celadet wan daketin daketin nav Kurda. Wek li wir hebûn mala Elî Bozo û Elî Zil mala Zilfo mala gelek mala İbêş mala ew çûn mala Elî Zilfo Celadet. Li wir hêwirî û li wira xidmet jêr dikirin. Û Cela Celadet û Bedirxanî tev dê wana ji ewil dê yanî tim karê wan welatparêzî bû û kar dikirin ji Kurdistanê re. Û li wir icarê elifbaya Kurdî çêkir, cela cerîda a hewar, gelek karê ê welatparêzî kirin, gelek xidmet ber qediya Kurdî kir. Û li wir jî me nebû Miqdad be efwen Miqdad Medhet Bedirxan ew jî li Misirê Cerîda Kurdistan çêkir. Ew jî Cerîda Kurdistan neşir kir li wira. Îcarê çû xortê me hinek di 1952 dadê nifşekî xortê me çûn xwendin. Abdülhamid Hec Derwîş, Abdülmecid Hüseyin Hec Derwîş, Hemed Salih Hec Derwîş, Xidir Ferhan wa suretkî wan û 1954 de yê bi Cemşîdê Celadetê Bedirxan re yê malmala me eliqandî. Elvir çûn û hatin çê çûn cem rewşen û rewşen jî gelkî ji wan hez kir. Rabû rok carekê îcarê Cemşîd jî hat gundê me zêdiyê. Cemşîd hat gundê me zêdiyê tibab kîma. Melekî Eko, Melekî Aşûriya bihîst, Cemşîd hatî Cem Hisênê Hecdewrê ji gundê zêdiyê. Rabû şand ew bavê min tev diçûn li wir nanek xwarin û û vegeriyan. Piştî ya piştî Cemşîd çûn hatin û nasî dija Cizîra Bota jî Ebdurehmanê Esed. Ebdurehmanê Esed ew jî ê Bedirxan. Ew li wir wek ewî hat şolê hevder ya zêdiyê ma. Hevder ya zêdiyê ma û tim radî şerefnamê ew wîl Ezher xwendibû. Yani xwendina erebî kiribû, Ezher xwendibû. Hat zêdiyê û û vegeriya. Piştî wê îcarê bavê me Hüsênê Hecdewrêş ew jî di cara çû wir. Carkê çû vera ewil çû apê me Hecî Îzzedîn ê Temo û Xidrê Ferhan birazî wî û çû ser xetê gundê me henê. Gundê me henê şolê şeş gunda li wir hebûn wê çavê. Ana hindik mane. Yani sê gund jê bê bê sikan mane ji kora winek jî avan. Wek Xerabilme û û Xiznedar û Heremreş Vana hînê hazir hîn mewcûd in. Bavê min çû wir mişkilak wan hebû. Mişkilak wan hebû hevdû birîn kiribûn û ortan gelkî got heya waliyê walî ji ketî ortan ew negihandin hevdû. Rabû bavê min çû ew Nureddîn Yelmaz xwarziyê wan bû. Ew jî însankî baş bû. Tirka û ecibandibû heya pişta wî şikestibû. Wala amo zehmet tê bes em ê herin. Em ê dozê bikin. Bavê min doz li wan kir got vê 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 meselê divê hûn hilînin û orta we xweş bibin. Nabe dijminayî. Xwe viya bavê min got xuda bine em merivê hevên em ji bavekî nê hûn vê em ji bavekî ne merivê hevên hûn ê çêkin. Na hûn ne merivê hevên ji xwe hûn dawê çê nakin. Wina wela Elî Mela em ji bavekî nê û hûn ji Mîr Mihemed in. Hûn ji Mîr Mihemed in. Birê rabû çêkirin. Çêkirin û icarê wir wira ji ême û Bedirxaniya elaqetê me wek me got zû de yê. Û gelek çûn û hatin çêbû. Û Celade jî tim dihat Qirmanî. Û wek me got Ebdirehmanê Esed piştî hat. Û Cemşîd dûrî hat. Û ji êma wan bava û li Ebdilezîz em li wir xuyayî em li wir yanî dibin yek em digihên hevdu. Ê wan ana ew Bedirxanê, lawê Ebdullah Xanê, layê Mistefa Xanê, layê Ismaîl Xanê Ezîzî, El Ezîzî. Ême wexta em ji Mehmet bigirin, ême em ji Mehmet bigirin, Mamed lawê Gul Mihemedê, Gul Mihemed layê Mîr Mihemedê, layê Çelebiyê, lawê Emîr Şerefê Azîzî. Em tev dê li Azîzî digihên hevdu, li Ebdilezîz digihên hevdu. Em li wir digihên hevdu, li gor gi em dibihî me bihîstiyê ji rewşenbîra û ji kalkê xwe Kalkê me hinek jê yek jê xas temê ê ê Hecî Mûsa gelkî van hawana vê tarîxê dimeşiya. Ana me dîroka me bi Azîzê ê Cizîra gota bes heya vî qederî ja ê me Azîzê ê Kîkan. Kîkan Ji ji ewil de em daketinê beriya Mêrdîn. Gundê me me li wir hene çêbûn û em li wir ya ewilê em daketinê Cizîra gota em daketinê beriya Mêrdîn. Beriya ji li wir jê tê got li wan me got Cezîra Benî Umer ji gişî dibêjin. Ew cezîra me li wir di daketin nav kîkan di 1200 de. Li gor berê Qelqeşendî jî gotiye di Mirûce Zeheb de û Mesûdî efwen di Qelqeşendî di Sibehla Eşad gotiye û û Mesûdî di Mirûce Zeheb de gotiye. û 1200 ê mîladî û ew tarîxan berê jî me xwendiye ew jî berê îştîrak kirine kîkan di şerê ê Selaheddîn Eyûbî de ê wexta rabû berî Qudsê piştî Quds heriran ew jî kîkan di Di wek dibê baskê ê çep de bûn jê şawî û hekariya di ê rast de bûn eşîr û eşîra zirariya di taliyê de bûn. Evana di teşkîlatê ê Selaheddîn Eyyûbî de bûn çavê. Û tîkan li vê cem me em hene 27 gundê ê ê efwen ê Azîza. Ê Bela li nav Kîkan de 27 gundê me hene bi cî yanî û li Tirkî jî şeş bûn dikaribê ewana yanî ana sisê manê ê ê gorê tê hene mal tê hene. Fixdê wan em dor pênc fixdane azîza. Mala Mêmedê, mala Kirêyê, mala Qere Mîkaîlê, Mala Bozoyê û mala Xidirê Şedîdê û mala erê mala Xidirê Şedîd û mala Erebû em pênc pênc berin yanî. Mala Mêmed, mala Bozo, mala Kirê, mala Erebo, mala Xidirê Şedîd. Li wir gihaştina me û kîkan û kîkan tev dê ne ser girêdana xwînê, gihandina xwînê wek rabî te dem bin. Yani nadir yani belbî dijîna de dijîna de hinek digihên hev hinek bes ew mesalihê wan ji bo beriyê xwe fire bikin ciyê sekna xwe fire bikin merayê xwe ciyê pes. û ji bo şêxtiyê û seyterê li vir îcar li wir kîkan çêbûyê ew jî wek me got wek qilqeşendî wan gotiye di 1200 ê ê mîladî de. Li wir Azîza dewrek baş lîstinê rolek baş lîstin di nav kîkan de. Di di şera de di avayê de di di şerê ketin şerê ê kîkan û û milan de şerkirdor 1927 wan in. Ê şerê me û ê begara ew ji 1944 heya 1946 de ew ya dûn kiriye du sala şer şerkî xurt heya zirgan a mişiya şerê talî ê zirganê bû û ola Ezîza a xurt di wira de hebû li wira wanî xurt di wir de hebû. Qerman di hezar û Qerman û di seroktiya a a Hecî Dewrêş di 1922 de ji Fransa berê muhafeza Hisiça û a Doyra Zorê digotin mentiqa şerqî qiyade yek bû. Mersûmek ji qaidê mentiqa şerqî hat enu Hecî Dewrêş ew mezinê Azîzayî. Ew mezinê kîkan efwen. Erebî nivîsî nezeren li edem tewefür reîsen li eşîretîkum qerrerna te'yîn Hac Derwîş û gelek kîtabet li cem min e û xitma wî lê ye û yanî bi cî ne. Û di 1922 da de ji xwe ew ev mersûm hat. Di 1927 mexfer çêbû, beledî çêbû, temo reîsê wê bû, reîsê belediyê. Riyaseta Kîkan ew Selimî bû, ji xwe Hec Dewrêş wek me got. Îcar Kûta jî stend Hec Dewrêş. Kûta yanî îadatê malî li ser eşîra Kîkan kişî distend. Li wir men'a heya men'a xûktiyê şemera xûktî distendin. Ji gelek eşairê ê ne kîka ne ji kîkan tenê ji gelek eşairê kurdî jî distendin. Ji gelek eşara xurt bûn. Ew mumarese li cem wan hebû fennil qîtal û berê ji Siûdiyê wan reviyan berê wan Siûdî hukm dikir mala Reşîd. Wexta bela bûn hatin vir û Iraqê û hatin yanî bela bûn zanîbûn şer û selehê wan hebûn navê dikirin xwe ne xwe ew derîbe bû bi zor bû. Li wir hecde wêj berî gişî wî men'a xûktiyê kir ku ez xûktiyê nadim we. Li Qerman nisbet Azîza û di mintiqê kişî de gundekî xuyayê. Yani alem gelekî lê vedihewyan. Xaseten piştî piştî 1915 fermana a, a Mesîhiya. Di Qermanê de dor 76 dikana ava kirin û Mesîhî hatin ketinê. Bi gelek ê zêrçî bûn wekî dixra difirotin û tanî ji Tirkî ji beriya Mêrdîn wan tanîn him û li wir îcarê di wir de file wek şixulê mal ew bi cî wa cem nivîsiyê li ser zimanê ya ya Ser zimanê Brahîm Yamîn ew mezin bû wê şexê wî di kitêba xwe de dirbasiyê madiyen û hadirin. Piştre li îcarê gundê Azîza mutheqef jê derketin, siyasî jê derketin, xwendevan jê derketin. Yanî rolek wan jî xurt hebû di mentiqê tev de dê. Hizba Şuî esisî di Dirbêsiyê di mintiqa Dirbêsiyê ser destê Mecîdê Husênê Hecdewrêş û xortkî di jî jê digot Ebdê Yûsif. Wana di 1955 de medrese ava bûyî a tedrîsa a luga Kurdî zêdiyê. û gelek îstîfade jê kirin û gelek ehzab çêbûn gelek yanî ehzaba berî kişî hizba şuî çêbû piştî wê Exwan Mislîmî jî çêbû nav Ayza Rabîtetul Ulema bi şeklekî hindik bû vana berî çêbûna partî bû. Piştî çêbûna partî çêbû îja ev ehzabê Exwan Mislîmîn gelkî kêm bû Rabîtetul Ulema nema û Îca wek me me got dewra Azîza û di seqafetê de, di siyasetê de, di şera re, şera de dewrek wan, rolek wan xurt hebû. Piştî li wir şerê Bedara Husên xelas bû jî gelek gund ê wan tevî ew çûn çûn Elgazîrê ma bûn dexîlê mala Hecdewrêş. Hûn dexîlê mala Hecdewrêş, mala Hecdewrêş jî bi nav Tirkan gişî ketin ku ya bo evana tên dexlîmet bin. Hûn çi dibêjin ku tu mane tune lem û dewrek wan jî xurt bi şer hebû mala Hecdewrêş. Ku dexîlê mala Hecdewrêş dexîlê ê Tirkan gişand. Rabû îcarê piştre ferman piştî hîn şerî jî piştî hîn dewra fermanê hîn jî xurtir bû dewra Elîya hîn xurtir bû. Li li wir îcarê îdî çêdibûn li fermanê Fethewiyan poşa hespa dikirin poş dikirin û taliyê piştî poş xelas dikirin nanê xwe dixwarin û diçûn û li sefer jî gundê apê me Îsmaîlê Hecdewrêş ew jî ew jî Azîza û Sultan tev di Vethewiyan ew jî werê civîna hespa dikirin û piştre nanê xwe dixwarin û diçûn û ê me gundê me Zêdiya Hecdewrêş Huseyê Husênê Hecdewrêş ew jî ê me şerabî dihatin û ê hinek ji herba dihatin gundê Doramel me Vethewiyan Gundê me ji pêş bû. 40 kîlometre heyî di orta me û Qermanê de. Ê me jî li me Vethewiyan ew jî werê. Wê sîbata xwe bikirana, wê zirîla xwe bikirana û heya têr têva xwe dikirin û îcarê bela dibû. Û nehiyê siyasî jî wek me got rewşenbîriyet û siyasetê jî di Qermanê de bi du muesiseyê ê partî Hizbî Demokratî Kurdistanî Hemîdê Hecdewrê û Hemzê ê Newêran ew jî ji wî gundê rabûn û ew gund xwe tije tije ehzab bûn û wek me got ew gund wek hikûmetekê bû yekî metlûba yekî jin birevanda yekî cerîmetek bikira bistik dihatin gundê Qermanê. Qas piştî Frensa hat û piştî bû nahiye. Û ja spasiya Hekîm me guhdar dike û spasiya mamoste Elî dikim û siheta we û wî tev di xweş be û bi xatirê we.